Xuleyeke perwerdê di warê mîdyakarî de di bin navnîşana welatî rojnamevan de bi dawî hat piştî sê rojan ji perwerdê. من ڕەوا محەمەد بەڕێوەبەری پرۆژەم لە دەزگای وارڤین. پرۆژەکانمان ئەوساڵ هەمووی بۆ ژنانی کەمپی سووریا، ژنانی ڕۆژاڤا. پرۆژەکانمان هەمووی 30 ڕۆژە، 10 ڕۆژ لە هەولێر، 10 ڕۆژ لە سلێمانی و 10 ڕۆژ لە دهۆک، لە هەر سێ کامپی عەربەت و کەورگۆسک و دۆمیز. پێنج ژن لە ناو کەمپ و پێنج ژنی سووری لە ناو لە دەرەوەی کەمپ. ئەو ژنانە خولی leadership یان پێ دەکەین و لە نێوان ئەو ژنانەش یعنی پەیوەندی دروست دەبێ و دەبنە ژنی ئازا یعنی بۆ داهاتووی سووریا. و ئەو ڕۆژ بە هەماهەنگی لەگەڵ ڕێکخراوی ڕایز پرۆژەکمان هەیە بۆ خولی ڕۆژنامەوانی بۆ 15 کەس لە کەمپی کەورگۆسک. و پرۆژەکە ینی خولەکە تۆزێک سەرەتاییە، بەڵام دەتوان شتێکی باش فێربن، ینی سەرەتای ڕۆژنامەوانی باش فێربن. لە ڕێی ئەوانە زیاتر دەتوانین ئەخباری ناو کامپ بزانین و ئینشاڵڵا لە ڕێگەی ئەو خولەوە ئەو کەسانە دەتوانن کاریش بدۆزنەوە و زۆر بەشیان ژنن، ئەوەی خۆشە و زۆر سپاس بۆ ئێوە. Ev xuleya hate birêvebirin ji alî rêxistina Warvîn ya Sêvîl û rêxistina Rays ta derfetekê bidin ew kesên beşdar bi şêweyekî zanistî û piştrast nûçeyan biguhêzin. ڕاستی وەکو پرۆژە me dixwast بۆ چەند خۆرت و کچێن ڕۆژاوایش کەورەگۆسک ئەم دەمێکی نێزیک دێت بۆ ماوەی سێ ڕۆژە دەوان فێری هەندێک کارێ میدیای بکەن، تایبەت نوویسینە راپۆرت و نوچەیەن دەربرینێ ژیانەوەنە ڕۆژانە دکەن وەکو ڤی وڵاتی دابکو خەڵک و دنیا و عالەم بزانێت ئەو چی ئەوایەکی دەژین. مەرەمەمەش ڤی کۆرسی بۆ سێ ڕۆژە ئەوەکو ئەم هەندێک مرۆڤ وەکو میدیاکارێن هاوڵاتی بوونێت بژنێ صحافة المواطن فێر بن لوی مخەیمە کەورەگۆز کاری بکەن. ژیانە ڕۆژانەیە خەلکێ پێدویەن خەلکێ ئێش و ئازارێن وی خەلکی لوێ دەرێ بۆ دنیای دەنەناسین، چونکو نە هەموو ڕۆژە پەیامنێرێت دەستگهێن میدیای الناف کەمپێنە. û bêhtirî ji 15 kesî tevlî vê xuleyê bûn ji bo fêrbûna sazkirina nûçeyan û nivîsandin ji malperan re û karibin li cihê ku dimînin bi rola welatî rojnamevan rabin. Destpêkê bi rastî mebesta me ji vê xula a medyayê çimkî di Gewregoskê de an di kampê me te de gelek muanatên hene mirovantiyê di warê jinê de ye, di warê astengê aborî de ne gelek îca wê çilo van astengiya derxin şanî alemê bikin pêşwazî alemê bikin bi rastî rêkewtin teng bûn. Me tiştekî nizanîbû mesela bigihênin vê jiyana xwe bigihênin xelkê bigihênin milet tevî. Em elimîn gelek tişta. Ewelî me nizanîbû mesela em xeber çi çê dibe an mesela meqalekî bineşirên ser înternet me tiştekî jê nizaniya. Niha li vir bi alîkariya mamosta Xidir gelek feyde me dît. Eno çawa em xeberê binivîsênin û çawa mesela em meqalê binivîsênin ew çawa mesela em yek mesela mewzû مقابله me re bike û em alîkariyê bidin feydê bidin miletê xwe û tev êşê xwe derxin yani. Di vê holê de xuleyeke mîdyakarî bi maweyê sê rojan bi dawî îro tê bi hemahengî li gel rêxistina Rays û rêxistina Warvîn ya karûbarê jinan. Ji bo bernama Ark Can Bapîr Hewlêr.